Birêz Abdullah Öcalan di 27 Sibatê salvegera Banga Aştî û Civaka Demokratîk de birêya lijneyê bi raya giştî re ev peyam parve kir. Piştî derbasbûna salekê li paytexta Tirkiye Enqereyê, şandeya Îmraliya Dem Partiyê peyamek din a rêbirapû xwend. Di peyamê de israr ji bo derbasbûna pêvajoya siyaseta demokratîk hat kirin. Di peyamê de wiha hat gotin, em ketine ser demek ku çek bêwate bûne û hilbijartin bi eşkereyî li gorî siyasetê ye. Biryarên rêxistinê yên ji bo fesî û bidawîkirina stratejiya tekoşîna çekdarî ne tenê redkirina fermî û pratikî ya tundutujiyê ye. Ev yek di heman demê de îlankirina lihevatina derûnî bi komarê re bû. Biryara rêxistinê ya ji bo hilweşandin û bidawîkirina stratejiya têkoşîna çekdarî ne tenê veguherînek pratikî ye, lê di heman demê de veguherînek derûnî jî temsîl dike. Her wekî destpêka serdemeke siyasî ya nû nîşan dide. Türk bê Kurd, Kurd jî bê Türk nabin. Ev diyalektika tekiliyê Peyama ku texezî li ser prensîpa Tirk bê Kurd û Kurd jî bê Tirk nabin hate dayîn. İşaret bi yekîtiya dîrokî û îradeya hevpar a ji bo hevjiyanê hate kirin. Civaka Demokratîk, lehevkirina demokratîk û entegrasyon bingehên hişmendiya qonaxa erênî ne. Entegrasyona demokratîk bi kêmanî bi qasî destpêka komarê girîng e. Peyamê balkişand li ser pêwîstiya avakirina modeleke civakiya demokratîk ku bi garantiyên qanûnî yên bihêz ve piştevaniya wê bêkirin. Em hemwelatîbûneke azad diparêzin ku azadiya ol, netewe û ramanê dide pêşiyê. Çawa ku ol û ziman nayên ferskirin, divê netewebûn jî neyê ferskirin. Her wiha banga hemwelatîbûna azad, hemwelatîbûna destûrî û îfadeya azad a ol, ziman û nasnameyê jî hat kirin. Jin hêzên civakî yên pêşengin ku tu civak an dewlet wan li ber çavan negire nikare hebûna xwe bidomîne. Di peyamê de îşaret bi rola jinê ya pêkanîna entegrasyona demokratîk hate kirin û ji bo civakê ya herî azadîxwaz û bihêz hate dîtin. Silav û rêz girtîgeha İmralê Abdullah Öcalan.